Ez bi navê Îtîfaqa Azadî û Demokrasiya Kurd ve hemû giştiya bi rêzdarî silav dikim. Ji bo pêşwaziya gundê Kanîreşî gelek gelek spas dikim. Û li vê derê silavekî germ ji gundê Kanîreşê dişînim Kurdistana Rojava, Rojhilata. Dema Emrîka wana jî hilbijart çûn hilbijartinê ew qas zor û zordestî Kurdistana me ya Rojhilat bi ser ket û ji wana re silavê germ. Hevalên hêja, dayikê delal, xort û ciwanê delal, hûn dizanin demeka demeka nêzik de yani berê vê du roa sê roa 21 Adarê meşin dahişt. Li warê hetanî Amedê, hetanî Rihayê Dîlokê, hetanî İstanbulê. Newroz bi girseyî bi coş pêk hat. Lê ya girîng ew bû ki Newroza 2024an çi mesaj da? Yekem got ki li devletê re, li berpirsyarê hikûmet re pirsgirêka Kurd li vê derê ye. Çareseriya wî li vê derê ye, vira Kurdistan e, mesela wî li vira çareser e. Nerin Bexdadê, nerin Tehranê, nerin Moskvayê, nerin Washingtonê. Eger hûn dixwazin mesela Kurd çareser bikin, berpirsyarê gelê Kurd li vê derê, siyaseta Kurd li Amedê ye û werin Amedê, herin İmraliyê, mesela Kurd li hundir e, li dervayê sînor nine, li nav devletî nine. Mesajeke girîng yek ew bû. Ya di çi bû? Newrozê got ki bi milyona gelê me got ki di qada Newrozan da eger hûn li Kurdistana Rojava an ya başûr re hûn bêjin terorîstan em wayê qebûl nakin, nakin, nakin. Navê Kurdistanê gelê kiriye hûn navî bigarî bikin terorîstan ew bê aqilî ye em wayê qet qebûl nakin ew mesajeke girîng bû. Ya sêyemîn Newrozê çi got ji bo hilbijartinê? Got ki em ê 21 Adarê 21 Adarê em ê îrada gelê xwe li Wanê hetanî Dilokê seranser azad bikin. Ve du demin hûn qayim tayin dikin, îrada me binpêk dikin, hûn Enqerê îrada gel nas dikin, hûn di wê sandiqê de çi derdikeve îrade ye, lê divê hûn çima li Wanê, çima li Dilokê, çima li Amedê, li Mêrdînê di sandiqê de îrada gel derdikeve û çima wî îrade nas nakin. Ew Newroz got ki em ê car di îrada xwe azad bikin û em vana devletê dikin, bena hikûmet dikin, lê bira îcar bîn bi xwe nekeve. Dayikê me divin ki eger tiştek giran diveste divê ki xwe bîn ketî. Eger cara du demîn di heşê we de qayim derbas dibe, bînê bi xwe keve. Qet qet gelê me weyî qebûl nake û siyaseta me jî zaten nebe. Ya çaremîn ez dirêj nekim dixwazî were tiştekî bêjim. Ez li Mîksê hetanî Diyarbekirê geriyam. Hûn dizanin medreseyê me yê qedîm hene, seydayê me yê mele me li me çêtir zanin, li min çêtir zanin. Wek Feqiyê Teyran, wek Mele Cizîrî, wek em bên Ehmedê Xanê, wek Norşîn, wek Kilo ew ê gelê me bûn. Xwediyê wan gel bû, gel wana amade kir, gel wana xwedê kir. Di wir de her tişt hebû. Perwerdeya dîn jî hebû, perwerdeya matematîk hebû, ilmê alîm û wek fenî hebû. Lê me tiştek dî, devlet dixwaze ki mütedediyên gelê me yê mütedeyîn li siyaseta Kurd, li doza azadî veqetîne li Miksê hetanî Rihayê em diwên çaqmayî yapay medrese çê bike. Ger em wî qebûl nekin. Gelê me jî wî qebûl nake, em jî wî qebûl nakin. Ew nadixwazin siyaseta Kurd û gelê me yê netewî li hev de veqetînin. Ew 30 sal in wayê diceribînin. Nikarin bi ser kevin, em bawer in ki em ê car di mesajeke baş bidin wana. Em dibêjin ki em dixwazin dînê gelê me azad be. Lê belê em li hember dînê giredayîya dewletê ne ki li doja li dijî doza me pêk tê. Ya paşê ez vayê bêjim. Kurdistana me seranserê wê ji bo geştiyarê gelek gelek dewlemend e. Tenê wan û ji du em bên derfetê wê qandî du İsviçre ye. Hatin me perî bajayê ewî de Elbagê de. Me ava nerm ya herî girîng ya Miksê de. O wegemîn çiyayê me. Havîn û zivistan ji bo geştyarê turîzmê herî herî derfetê wî mezin e. Eger em va derfeta ji bo gelê xwe kar bînin, hûn bawer in, hûn bawer in ki em kanin pênc tene wane xwedî bikin. Lê dewlet li çavkaniyê wanê dinire, ê başqele dinire û nayne ki em zî bi kar bînin. Eger şarî dest me de û ne du deyim, du dinem, em bawer in ki niha îro me li vê derê ew çavkaniyê xwe ji bo gelê xwe kar baynena. Hewce nedikir xortê me, cîwanê me bêkar bimana, biçûna li Antalya ya li Îzmîrê di înşaata de biketina jiyana xwe biyana. Ji bo wê em bawer in ki Mîs Baxçeserey Elbak îcar bi rêzayeke mezin ew îrada xwe car de azad bike û mizgîniya me, cejna me yê herî mezin 31 ê Adarê be. Zor sipas ji bo we, serketin ji gelê me re serketin. Spasiya parlamenterê xwe dikin mala a ji bo pêşwazîkirina we bimînin xêr û xweşiyê de.